Belê, ji rûyê yasayî ve jî em ê şirove bikin. Niha mafnas birêz Ebdullah Îmam li gel me ye bi awayekî rasterast tevî li me dibe. Birêz Ebdullah hevdema te baş e piştî eşkerekirina rastiyên kuştina Emîn Îsa di bin eşkenceyê de di zindanên Qesedê de ji rûyê yasayî ve pêwîst e çi were kirin li gorî narîna te? Dema we baş be. Yanî berî ku em li ser bisekinin pêwîst e çi were kirin divê em hinekî yanî zaribin ka çi bi çi şêweyî danûstandin bi vê camêrî re kirine heta ku gihîşte vê hedî û yanî di şirovekirina wan bi xwe de çi nelihevkirin heye, çi tenaqud heye, yanî ew bi xwe di warê yasayî de yanî dengkirinê wan û şiroveyên wan ne li hev tên. Tiştê ku ez dixwazim bes bi kurdî di vî warî de bêjim, yanî wana li gorî axaftina malbata Emîn Îsa Emîn yanî dibêjin hatiye xwestin wek şahidekî wek şahidekî destpêkê jê re muzekeret dawe tê şandin û ku heger neyê careke didiyan jê re muzekeret îhdar ew muzekera îhdar jê re tê şandin ew muzekera îhdar yanî wî bi zorê tînin lê di her du halan de jî wê muzekerê li pêş wî xuya dikin ku ev muzekerê ye li gor vê muzekerê tê xwestin. Îcar piştî tê xwestin jî digotine wê herin niyaba eskerî. Ê va însankî medenî ye çi karê wî li niyaba eskerî heye. Û heta piştî vê jî niyaba eskerî ne ji heqê wê ye şexsekî 38 rojan li cem xwe bihêle. Divê tehwîlî mehkemê yanî qadiyekî bike. Qadî tehqîqî eskerî mefrûd e. Û medenî ye divê biçe cem qadî tehqîq medenî. Îcar ew qadî piştî ku pê re tehqîqê bike divê muzekera tewqîf pê derxixe. Ew dibêjin me bi mucibî muzekera tewqîf ew girtiye. Muzekera tewqîf piştî tehqîqê ji qîbelî qadî tehqîq de ew muzekere derdikeve. Yanî dengkirinê wana ne li hev tên û ne li gorî heta yasa ya wan bi xwe bi xwe tê. Ve di vê derê de yanî ez gelekî nakevim tefasîlan ji ber ku ew bi xwe îhtîrama yasa yasaya xwe nakin xuya ye yanî ve yanî di vê warî de hinekî nelhevî heye. Tiştê ku mero dikare bike yanî niha berî gişkê yanî ENKSê jî helwesta xwe xuya kir û PDKSê jî ji bo ji ber ku hevalê wan e xuya kir û dixwazim li ser ji aliyê yasayî ji aliyê qanûnî ve bikin. Yani niha piştî ku ev tawan hat eşkerekirin ku Emîn bin eşkenceyê de di zindanên Qesedê de hate kuştin ji wê siyasî ve pêwîst e çi were kirin ji ber ku malbata wî daxwaza em bêjin vekolînek yan jî avakirina komîteyek serbixwe li ser asta navdewletî dike. Eger em terkîzê li ser vê komîteyê bikin, pêwîst e çi were kirin? Wê ev komîte heta çi radeyekê giring be, giringiya wê wê hebe. Ji bo eşkerekirinê, eşkerekirina rastiyan. Kerem bike. Temam temam. Yani ev komîte gelekî giring e ji ber ku bedîlê wê tune niha. Bedîlê xwe yê tebîî di hala tebîî de divê mehkemê li wê deverê ew vî karî bikin. Lê di hala ku îroj em tê de ew mehkeme xuya ye ne li ber tiştekî ne ye û ne jî selahiyatê wan hene û ne jî dikanin bi rengekî aşkere û paqij bi vê meseleyê re danûstandinê bikin. Ji ber vê komîteyek serbixwe tê xwestin ev jî li gorî daxwaza malbata Emîn Îsa yanî û li gorî daxwaza heta ENKS û PDKS û sefaretê Emrîkî jî Yanî dixwazin ev komîteyek serbixwe çêbibe. Komîteyek serbixwe divê musteqil be û yanî hinek pisporên heta biyanî jî tê de hebin û ji tixtoran û ji civaka sivîl û rêxistinên hiqûqî û heta medyakar jî divê beşdar bin ji bo ku her tişt aşkere bibe ji raya giştî re raporta wan hîcar li gorî raporta wan kar li ser bibe. Di vê merheleyê de ji bilî wê nabe. Îcar di merhelak tê de mehkemak tê xwestin mehkemake serbixwe û mehkemak adil were çêkirin ji kesên ku destê wan di kuştina Emîn Îsa de heyî. Ev mehkeme hîro zehmet e ji ber ku mehkemên anha li devera me li devera îdara zatiyê heyî diyar e ne mehkemeyên serbixwe ne yanî ji ber ku yanî lê li wan tên herîn wek mesela ereb dibêjin xesm û hekem yanî çê nabe yek him li dijî te bê him jî hakim bê li ser te yanî te muhakeme bike. Fer rojekê ez hêvî dikim nêzîk bê mehkeme ne werin damezrandin mehkema ku were damezrandin bi rengekî serbixwe û bi rengekî adil van tawanbarana kesên ku destê wan di kuştina Qasim Emîn de heyî wan muhakeme bike û uqûba wek dibê gorî ku yasa dibêje uqûbe bikin wê wextê. Lê heta wê wextê em mecbûr in wek daxwaza van cîhetê ku min bi nav kirî em dawa komîteyeke serbixwe bikin ji bo ku keşfê bike û carekî din termê Emîn Îsa belkî derxînin, carekî din ji nuh de keşf bikin. Yanî ev kar ji xwe bil esil karê qadî ye. Wextê ku qadî xwe îhtîram bike û qanûn û yasaya xwe îhtîram bike, divê wextê ku xebera kuştina yan mirina Qasim biburin Emîn Îsa bigihê qadî, qadî bi xwe here li ser termê wî hazir bê û debtekê binivîsînê, yanî bi çavê xwe bibînê, teqrîrekê binivîsînê, bêje ev me dît bi vî rengî ev esbabên mirina wî ne û ev jî kesên ku îşraf dikirin li ser hepsa wî û bi wê re danûstandin dikirin giş werin binavkirin. Eva li tenişta teqrîra a tebîb şer'î, yanî ne tenê divê tebîb şer'î teqrîrê binivîsîne, divê qadî jî teqrîrek binivîsanda tê de ev şiroveya hemî bikiraya. Xuya ye eleqa qadî ji van meselan tune ye li cem wan e. Nizanim bi çi rengî ewana bi van meselan re danûstandinê dikin lê ez li gorî prensîpên yasayî dibêjim e divê ev kara bûba. Ew tişt nekirin û di ser wan re çû. Îcar em mecbûr in dawa lêkolîneke serbixwe bikin di riya Baş e, tu dibêje eger eger komîteyek were avakirin ji aliyê PYD ve wê tu mizdaqiyeta wê tune bilê eger li ser asta navdewletî be serbixwe be ji bo şopandina rastiyan wê mizdaqiyeta wê hebe wê bibe rêgir jî li pêş encamdana em bêjin tawanên bi vî rengî ji ber ku ev ne cara yekê tawanek bi vî rengî li Rojavayê Kurdistanê tê encamdan. Eger em îhtîmalekê denî ji ber ku Amerîka, Balyozxaneya Amerîka li Şamê jî doh daxwaza vekolînek bilez kir û zelal kir ji bo eşkerekirina vê tawanê. Eger PYD bibe rêgir, qebûl neke ku ev vekolîn çêbibe, bi nerîna te tu wekû mafnas ji rûyê yasayî ve kî berpirsê sereke ye di ber encamdana vê tawanê û kuştina Emîn Îsa? Niha heta di daxuyaniya wan de a cîheta ku li tabiî PYD ye wan jî gotibû li cem me mana tune ne ji nuh de tehqîq çêbibe. Eger PYD rê lê bigire û nehêle ev komîteyek serbixwe çêbibe, wek ku li ser xwe ew îsbat dikin dibêjin me kiriye em naxwazin ji nuh de tehqîq bibe ji ber ku em ditirsin li ser me were sebitandin. Yanî ev wek yanî qerînakê wek delîlekî hîn zêdetir dike tekîda vê tuhmê vê vî gunehî li ser wan a yanî ji wan re xerab e. Û di her halî de jî teqrîben yanî mesele aşkere ye yanî ez dibêjim belkî guman tê de nabe yanî aşkere ye. Heta ku tehqîqek ji nuh de bibe jî ez bawer im wê bigihê ew encama ku îro em pê bawer in ku wana kuştiye di bin tehqîqê de. Zor spas ji bo yê mêvanê me birêz Ebdullah Îmam mavnas îro di mêvanê me bû. Li ser vê mijarê zor spas li ser amadebûna te û axaftinên te yekser zê biçin.